بیلال حمید گۆلارێکی ستێرە ji tîma futbolê ya DC United ya Washington. وەک ئەم دەبینن ئەو وڵات نە وڵاتێکی فوتبۆلەیە لێ من هەموو تەمەنێ خۆی ji فوتبۆلê حەز کردیە ئەو بەشێکە ji کولتورا من. بیلال یەک و binavê Bill bang dikin nifşê yekemê Emerîkiye ku malbata wî ya Musilman ji Sierra Leone hatine berî lîska xwe dest pê bike ew nivê jê digel malbata xwe dike. Ez di dema lîskêda Fatihê dixwînim berî ku lîska xwe dest pê bikim ev yek dihêle ez lîska xwe bi başî bikim. Di meha Remezanê de ew hewl dide hevsengiyê di navbera kar û olê xwe çêke. Karekî nehêsane tu li ser yarîgehê bî bi taybetî di demên wisa ku keş û hewa têda gelekî germ bin. Vê jî ez dixwazim min xwarinekek baş xwaribe. Ez piştrast dikim bin enerjî û hêz heye dema yariyê dikim. بیلال یەک ji baştirîn lîstikvanên di tîmê xwe da ye û ew jiyana xwe bi wan tişta rêve dibe ku ji malbat û olê xwe fêr bûye.